Ewa ceyrana me hat û pêvi mala Xwedê ava me firaxê xwe me xistêne û ne me xwarina me xera dibe Xwedê xêra te û cîrana jî qebûl bike. A TEDAŞ'ê jî û êk bûn sebeb jî. Wele îro çend û xwarin me derxist bû zola bî cîrana tanî me dirjan cîrana tanî me fedît ku ciwan bêjî jî bêlaw girnînin jî me got eyb e. Ê tanî me dirjand elhemdullah va ceyran hat va me xist firaxê xwe xistêne û jî înşellah bê bi silametî bixwin êk bû sebeb jî Xwedê ji te wan tev de razî bê. Ava wê zarokê herin mektebê û ez ê ji wan re firavîna wan dest bikim, wê zarokên firavîna xwe bikin û wê herin mektebê. Me heta niha ceyran tune bû, em di kûyîr bûn, me tiştek nikarî hereketek bikira û heta hundirê me giş bûbû yax û gemar me ji tariyê tiştek nedidîtî. Birê min TEDAŞ'ê di deynê min çêbûbû got qaçax e û me ev qeweta min negiya min neda. Min neda, min neda hatin ceyran kirin bin erdê. Xistin bin erdê pê ji min fatorak çêkirin û tam serê rojiyê ji min got terq û min bê ceyran hiştin. Û piştî ku hûn hatin û pêv û Xwedê Teala we kir sebeb û hûn bi min ûraşmîş bûn û Xwedê we derketin rabû mala te wan tev de ava hek te daş bû ku bi ceyrana min berra dan. Rokayî ket çavê me Xwedê Teala têx çavê wan jî înşellah. Me televîzyona me vebû zarokê me li ber man Me li mêja xwe kir, me fitara xwe xweşik vekir, Xwedê xêra te wan tev dibinivîsînê. Xwedê ya ji niha pêvî jî ew etkiya min î ku piştî we da pêvê ceyrana min hat û hat berdan jê pêvana etkiya min tune ez wan pera bidim. Zaten ku etkiya min heba min ne we nedixist vê dewrê jî. Min milet jî bi xwe nedihisand, min ê bi we ta tereq û bidaya. Ew etkiya ku ez van pera bidim jî tune. Belediye başkaniyekî me be, qaymaqamekî me be, bera ji mir derkevin tişkî bikin destê xwe dirêj bikin. Ne ku dîsa îro berdan û sibê dîsa fatûrak bê bê tereq û li min bigirin. Ez wê ya qebûl nakim, ez nikarim bidim yanî. Wîca mala we ava kî destê xwe dirêj bikin mala we ava, Xwedê xêra we jî binivîsînê.